Dûrî partiyan, dûrî siyasetê, dûrî qirecira hizbîtiyê, hejmara kesayetî û ronakbîr û rewşenbîrên Kurd li Almanya li bajarê Berlînê festîvaleke mezin ya çand û hunera Kurdî çêkirin. Festîvaleke bi rastî bi rêk û pêk, profesyonel bû, karekî baş bû. Destê wan kesan yek bi yek sax be ku di wê festîvalê de hebû. Di festîvalê de hejmareke mezin ji nivîskar û hunermendan jî beşdar bûn. Semîner hatin pêşkêşkirin, konsert hatin pêşkêşkirin. Her wiha hunermendên bira yên Kurd Mihemed Elî Şakir rehmetî û Mehmûd Ezîz Çakir jî ji ber xizmeta wan ya dûr û dirêj ji bo hunera Kurdî hatine xelatkirin, rêza wan hate girtin. Festîvala ku navenda Mîtanî li Berlînê amade kiriye heta 29ê vê mehê berdewam dike. Ser çar riyayê dest pê dike, ji roja îniyê heyan roja duşemê gelek çalakiyên me hene tê de, çi sîmîner bin ser zimanê kurdî yan sîneme ya rojnamevan û rewşa rojnamevanê kurdî û di belê jî pê re jî konserte hene ku em muzîka xwe jî pêş dibixin, em floklorê xwe pêş dibixin. Ev oda hanê gelekî wilo hatî xemilandin, ev ode çawa û çi yê, çi tê dê? Ev jî beşeke ji festîvala me ye, jê re dibêjin Bazara Kurdî. Bazara Kurdî weke min nas dikin em gelkî zengîn in bi bi tiştê xwe, em em karin bi cil û bergê xwe bixemilînin. هذا النشاط الذي كنا نتشوق إليه. Bi tevayî ba behsa mafê mirova dikin, behsa Mehsa Emînî dikin, Jîna Emînî dikin, behsa azadiya gotinê dikin, behsa dîroka generala dikin, diktatora dikin û bi mafê Kurd û Kurdistanê re ye. Me cilê Kurdî anîne, mey kal û bava û diyago êlek in, kiras xoftan in, Pêlav in. Tiştê heye ê ku pîrekeyê me li xwe dikin. Hunermend Mehmûd Ezîz Şakir ku di Festîvala Berlînê de ew û birayê xwe Mihemed Elî Şakir hatine xelatkirin, ji Rûdawê re got ew bi wê rêzgirtinê û xelatên wiha û hezkirina xelkê dewlemend dibin. Gelekî xweş e dibêje ku kesek li jiyanê be ji bîra xelkê neçe û rêza wî were girtin. Mîdalîk zêrînî ser sînga me rê wexta me re sax be û ev xelat wek vana ana ji min re hatine evana ev zengîbûran bi van xelatayê bi milet e. Kîja navbend wexta xelatê ji ber çê dike mere xwe pê dibîne û mere tiştek kirî yanî heta ev xelat ji mere re tê. Û ez spasî dikim ki heta êk ser der ser dilovaniya xwe wek mamoste rehmetî Hemed Elî Şakir jî gi hat bîra wan gi ev xelat jêr çêkirin û ji vir jî çêkirin wek dibê ez sax im birê min wefat kir rehma Xwedê lê be û qîza birê min Swêd dawe jêr çêkirin çû herdu xelat wergerand û wê ew ji vir bişîne. Û ez spasiya wan dikim. Ev navbenda a Mîtanî bi rastî jî her sal go go çê dikin festîvala wê çê dikin bo hunermenda. Ez serkeftinê bo wan û bo we û bo qîza birê min xwe westand ji Swêd heta Elmanya. Belê ev dîmenên festîvalê ji me re hatine, Festîvala Berlînê ya Çand û Hunera Kurdî. Min got hejmarek kesên serbixwe ne, ne hizbî ne, ne partî ne, konferansê bi rê ve dibin, tiştekî baş dikin bi rastî. Dîmenên gelekî ciwan in û ji her çar perçeyên Kurdistanê nivîskar û hunermend tê de beşdar bûne, ji Ewropa ji gelek cihên dûr çûne li Berlînê, hemû li ser hesabê xwe çûne. Kesekî jî alîkariya wan nekiriye. Ev dîmena yan jî dîmenên rêzgirtina Mihemed Elî Şakir hunermendekî naskirî û Mehmûd Ezîz in ku her du hunermend jî birayên hev in. Xizmeteke gelekî mezin ji çand û hunera kurdî re kirine. Ev jî min hez kir hûn tê de van dîmena bibînin. Bênav Mistefa endamê komîteya festîvalê ji bajarê Berlînê li gel min e. Bênav destê we sax be bi xêr hatî ku we tiştekî baş kiriye. Festîval heta 29ê mehê berdewam dike û çi tişt di wê festîvalê de hatine pêşkêşkirin? Dem baş kak Dilbixwîn gelek spas ji bo beldariya we di destpêkê danê. Di festîvalê danê gelek çalakî hatine pêşkêşkirin, gelek hunermendên Kurd, nivîskarên Kurd û helbestvan beşdar in, hemûha jî weke heykalsaz û helbestvana jî di festîvalê de beşdar in û em hewl didin bi riya vê tiştê tiştekî nû em çê bikin. Hemû kesên ku ji derve hatine li hûn çawa wan bi cî dikin? Li ku derê dimînin? Yanî mesrefê çûn û hatinê kî dide? Ewropa biha ye. Gelek spas ji bo vê pirsa te. Bi rastî gelek mêvanê me ji derveyê Berlîn ne û kêm ji wan jî ji Berlînê ne. Gelek kesan alîkariya me kir, piştgiriya me kirin û gelek Xêrdar jî hebûn bi rastî. Gelek spas ji bo her kesî û biriya vê piştgiriyê, vê xêrdariyê me karî ku em hemû mêvanên xwe em bi cih bikin û ew tişt ji bo me ne pirsgirêkeke mezin bû. Kesên serbixwe ne bênav yan jî kesekî pişt we heye? Ji ber ku ev vê pirsê ji min dikin û ez ji ber wê yekê vê pirsê ji we dikim. Bi rastî ji bo me gelekî giring e ku her kes bizane navenda Mîtanî, navenda çand û hunera kurdî navendeke serbixwe ye. Endamên navendê jî hemû kesên serbixwe serbixwe ne û tu têkiliya me bi tu partiyeke siyasî yan jî weke din re qet tune ye. Em hem navend û hem jî kesên ku tê de dixebitin û çalak in serbixwe ne. Tiştekî baş e bi rastî, festîvaleke profesyonel e. Ev festîval tenê wê li Berlînê çêbibe, di salên bê de wê çêbibe yan na? Bi rastî berî salekî me dest pê kir. Me di bin navên rojê rojên çand û hunera kurdî de dest pê kir. Lê piştî ku me dît ku gelek xelk hatin wan roja û ji bo kurdan gelek balkêş bû, Me îsal me kir festîval û em dixwazin ku ev festîvale salane bê lidarxistin û her sal hê li Berlînê be tê ev festîval. Aha. Û her sal jî Aha. Tenê li Berlînê yanî êdî ev navenda Mîtanî li Berlînê ye, navenda çand û hunera Kurdî. Edî ev festîvaleke salane dibe yanî. Helbet ev festîvaleke salane ye û me Berlîn ji bo festîvala xwe hilbijart ji ber ku Berlîn bajareke gelekî zengîn e. Gelek çand tê de hene, gelek xelkê cuda tê de hene yanî ji hemû cîhanê bi rastî xelk li Berlînê hene û ev jî ji bo me gelekî giring e. Em biriya navenda Mîtaniyê em dixwazin bibin xaleke diyalogê di navbera çandên cudan cuda de. Ne tenê Kurd beşdar in, hem jî Ereb beşdar in, hem jî miletên din jî beşdar in û biriya çalakiyên wiha em dixwazin ku diyalogek û danostandinek navbera miletan dan bê pêkanîn. Biyanî jî beşdar bûn, Alman beşdar bûn? Helbet Alman jî beşdar bûn, Ereb jî beşdar bûn, Siryan jî beşdar bûn. û miletên din jî beşdar bû ji ber ku heya di di festîvalê de em gelekê lê miqatene ku kesên biyan jî naveroka festîvalê fam bike bi rêyekê jî wergervan hene wergervan hem karê xwe em yek û yek ku em werdigirîn heman em heman û her wiha jî em di heman demê de jî werdigirînin û ev ji bo kesên biyan jî gelekê sod e. Mala we ava bi rastî min ez niha li dîmenan temaşe dikin dikim dibêjim xwezî li wê derê bûm. Çê nebû ez li Almanya bûm lê berî festîval dest pê bike ez vegeriyam Hewlêrê. Hêvî dikim ku sala bê tu jî beşdar be bixwîn. Gelekî spas. Em xwe jî bênav Rûdaw em bi rastî girîngiyê didin Çalakiyên bi vî awahî ku çê dibin û tiştên baş in û xizmeteke baş e û hûn kesên baş in ku bi vî karî radibin. Mala te ava zor zor spas. Bênav Mistefa endamê Komîteya Festîvala Berlînê.